Serdana Şanda Partiya Demokratik ya Gelan HDP ya Jibu Başure Kurdistan'e Dinav Partiyen Kurdistaniyen Türkiye'de Van Rujan Buya Mijara Sereke. Cihgire Seruke Giştiye Parti Azadiya Kurdistan'e Pake, Kasım Ergün ve Serdan'e Vek Gaveke Ereni Diyardike Udebeje, Debe Dinavbera Hemi Aliyen Kurdan de Diyalog Hebin u Hemi Ali Jibu Bercemindin Netevi Karbekin. Her vaq Kasım Ergün Radgihin Eku, HDP, Jibu ku Kongrek Netevi Beçekirin Serdan'a Hevlere Kiriye, LDV HDP, Jiberya Hertişti, Xwebeke Parti Kurdistani, Daku Bikare, Daxwaza Kongreya Netevi Bike. HDP bu xe, Dibêjem partî ki Tirkiye'ne, ne partî ki Kurdistan'e ya Kurdan'e ya Tirkiye'ne, dibêjem partî ki Tirkiye'ne, o jibo demokratize kirina Tirkiye dixebtin, dibê navberê da pirsa Kurd jî dixwazin çareser bikin. Ew dibêjin em jibo kongrekî netewî diçine başûrê Kurdistan'e, jibo Kurdistaniya bicivîn li hev. Lê em dibêjin ku ji bo kongrekî Kurdistanî çêbibe, tarafên ku kongrek çêbikin divê Kurdistanî bin. Cihgerê Serokê Giştî yê Partiya Maf û Azadiyan Hakpare Latif Ep Özdemir jî diyar dike ku karên dîplomatîk di navbera Partiyan Kurdan de tiştên pêwîst in lê divê hemî alî ji bo neteweya Kurd kar bikin. Tiştekî siyasî dîplomatîk normal e ji ku mesela şand herin û bên û Cenab-ı Serok jî wexta ku tê Tirkiye gelek cara bu an ra dadinişe û istişaret ke û şeûr heye her û daîm navbera hêzên Kurd yani ek û xwe wekî Kurd hesab dike. Cara çendîn ek û wexta diçe Hewlêrê bi bernameyekî diçe yan wisa dibêje. Bername jî çi ye dibêje medve ku em kongrekê neteweyî pêk bîne. E babo wî aqil û wî hişê ku hêjî HDP ji mejiyê xwe dûr nexistiye kongrekê millî ji bo yê Kurdan ayê çêkir. Pak û Hakpar radgihînin ku piştî gelek bûyer û metirsiyên li ser gelek deverên her parçeyên Kurdistanê zêdekirina peywendiyên di navbera aliyên siyasiyên Kurdan de ji bo pêşeroja Kurdan erkekê neteviye û divê bênever dewam kirin. Diyar Bayram, Kurdistan 24, Stambol.